Cihekê dî şînewarî ne li bajêrê Zaxo û şînewarekê digime ne û gelek nas dikin ew jî pira delal e û hindek du navê dî jê teyîn pira mezin û pira berî. Ev degmeniya vê pirê bo çi dizivritin ew jî heta nûke kes mêjûya avakirina wê sedased nazanitin. Ew jî carek dî vedigeritin ku çi hîma çi nivîsîn li ser vî şînewarî nînin ku sedê sed bizanin aya ka kîj serdemî hatiye avakirinê. Gelek nivîsîn û gelek babetê li ser hatîn nivîsînê ku her yekê bo serdemekê zivrînitin avakirina vî şînewarî. Bes wekî şînewar wekî hunerê avakirina vê pirê bo serdemekê zivritin nêzîkî serdemê Romanî ye. Boçî pira digotinê pira berî çiku ev berê tenê ciyawaz in ji hemiyê pira. Pira Ebasîkê digotinê çiku gundek li vêrê bî navê Ebasîk bî ji ber hindê nêzîkî gundî bî gotinê Ebasîk. Ema pira mezin li Zaxo gele pirê teyne. Heta hinde cara dibêjin bajarê ji hemiya pitir pir lê heyne li Iraqê de Zaxo çiku nêzîkî 10 pira lê heyne. Kîj pir ji hemiya meztir e? Ev pira meztir e ji hemiya. Navê digotinê pira mezin bes ya durist delal. Pira delal e ji ber çî? Çîvanokekê ser vê pirê heye, çîrokekê ser heye. Dibêjin wekî dest hostayî dest avêtî ev pira ava kirî. Gihand heta nêzîkî wekî bin kivanê serî her da wekî bin avahî da gehîn tu êrê da xirabit. Da gehîn tu êrê da xirabit. Bişt şevekê ê kat xewnê. Xewnek wasa bo xwe xewnek dît. Gotî vê tu tiştekî bi ruh bêxî tê de merg. Tu bêxî tu vê pilê de da xwe bigirt. Guhê xwe nedayê carek dî jî hat xewnê carek dî jî hatê spêdê rabî gotî soz bit ew tiştê ji berî hemiya bigehet min bigehet min ez bikim pilê de. Spêdê bîkawî her car bîkawî bûyî têştitînat. Wekî têştitînat ew mal hîviyê ber xwe tê sayek jî li gel bîkawî ye. Hinde cara sal pêşê ket ke dilê xweş dibît. Gotî ev dê wî kim tê de. Heke sa wekî xwe mijî lê dikir bîkawî diket pêşê dilê. Dumayîkê wekî hatîn bîkawî ji berê geştê. Pencerekê hey li dira henê ew diyek wekî bin şiptî nîvdarekê tê de şîne jî. Şiptî pencerkê ew ê got wekî gotoyî got ha ev e wekî dijin ser hatiyeke. Bijin yê kirî tu wêrê de ew pencer jî bo vê wêrê hêla bî vekirî da ku zadî ew bo vê rêkin. Vê ji ber hindê ev pira henê wekî bin ser hatiye kevin kevin çîvanokê li ser heyîn her wesa li ser mêjûyê jî bes duristî hêj kesekê mêjûya wê nenivîsiye filan sal. İmparatorek Romaniye hey navî Tracan e 114 zayînî hatbî li vê deverê li vî cihî şer hatbî hatbî vî cihî ewî çend avahiyê teyne li bajarekê Sûriye li Der'a dibêjinê ser serşûyê Tracanî hemama Tracan heker ê akademî seh kite wî cihî çi wêne bitin çi dî dibitin sedê sed nêzîkî vê hunerê avakirinê ye. Gelek vê pirê zivrîn bû serdemî Mîrgeha Badînan bes em şên wê jî ev tiştek nî em diyar kîn ku gerokekê hey navê Meqdisî ye. Nivîsînekê hey Ehsen Teqasîm fî Marifet el Eqalîm ku ewî sala 986 zanî kuçî duway kir. Ew hat bi vî bajarê Zaxo gotî pirekê hey navê Qentaret Sence û bajêr nêzîk Heseniyet el Xabûr e. Qentare çi ye? Qentare pire pireke ji edrê bilindtir e. Diyar e sedê sed ev pira henê pira mezin e çiku ev e zivir di berî 600 700 sala ji berî mîrgeha Badînan. Ev pira henê pêk hatiye ji pênc kivana heta nûke yê bûme diyar. Bilindahiya pirê ji 15 metra heta 18 metran e. Ew jî ji ber astê avê nizm û bilind dibitin û layê edrê. Dirêjahiya pirê 114 metrin, firehiya pirê 4 metr û 70 santîm e. Pêk hatiye ji pitir 3500 bera û her ev berê te jî qebarêt wan firehî û dirêjiyê wan gelek mezin in 60 santîm 70 santîm in firehiyê wan 50 60 santîmetr in ev berê tenê. Û her dingekê navbeyna du kivana de ya hatî deynadinê ser cihê kevirekê siruştî ye. Dora li wêrê kevir bîn li vî cihî ev cih harîkar bî ku pir bêde deynadinê. Ev kovanê tenê çawa hatine danîn? Çi wî wextî ew bo avakirina wî wextî amîrê wana çi bîn qalibê darat hatin çêkirinê kovanê xwe dirist kirib darî dîv da berê xwe deyna ser. Dema hîkê li nîva kivanî bereke têxinê û ew bere hemî kivanê digirit. Û gelek tişmêj e. Her wekû Seydayê Ebdurreqîb bêşt min tiştekê dîtî nivîsî li ser vê pirê. Hindî em mayîn pê ve ew çi nivîsiye gotiye ez nabêjim ne ku hindek xirab bikin ji ber hindê û wekî bîn hindek hindek şerîkek hatibî îtalî bî hatibî vêrê. Ewan jî gelek resim girtin. Resmê wan jî bi rastî gelek durist bîn û gelek gelek hûr bîn. Bi hezara resim girtibîn. Aletê te otomatîk wan îna dibîn yê nî taze îna dibîn. Ewan divê hemî tiştê pirê kêmasî lê heyîn diyar kin da ku bişên temam kin. Me pisyar jê kir we çi jê dît? Got me nivîsîn li ser dît, me hindek resim jê ser dîtin. Bes em hindî man pê ve nîşan we de gotî em nîşa we nadîn. Bernemayne. Ew jî renget wextekê de her yê ketîn bes diyare berî 50 sal a 60 sal a. Ew wênê me yê tenê 909 her dîsa ve berê trexa nemabîn diyare hêj kevintir ev berê tenê ketibîn û nehatbîn şîna wê. Wekî bînin sabekê lê hatî kirinê ew jî zivirt bû salê 1977 zayînî yê ser hatî çêkirinê çikû li bin da ew berê zîvî û kislê hat bî dirist kirinê ne ev saba henê Mixabinî gelek kar tê kirin li ser pirê kirî û şîwazê gelekê kirêt kirî wekî şînewar. Doktorek yê Zankoa Zaxo hat behsê pirê kir, gotî ev pira vedigerit bo zemanê ji berî yanî ji berî mîladî. Ewî digot navbeyna 150 heta 200 sala de. Bes wekî em berê xwe bidî rengê pirê Ev kivanê tu yê. Kivanê tu yê nêzîkî ava avahiyê Yûnaniya ye pitir. Yanî Roman û Yûnan ew ê te nêzîkê kin. Bes ev pira henê bo çi hatiye avakirin? Êk jê wekî av rad bitin, ev wisa bilind kirin av wekî rad bitin da ku bişên ser derbas bin. Pirekî behra pitir ev pira henê wekî bijin serbazî ye. Du împeratoriyet bi tenê li vê mintiqê hebîn, împeratoriyeke Romanî, împeratoriyetek Farisî. Wekî hatiban derbas biban vê ciheke ba lê derbas biban. Eve ne kême her şînwarekê diyêt mezin li cîhanê de. Wekî dibêjîn ehramat me yê teyn 20 sala yê hatî heta ava kirîn. Eger em şûlê vê pirê bibînîn em şên gelek sala deynîn. Neşên tehdîd kîn ka çend sala veziyare wextekê pêviyayê heta ev pire hatiye deynadin. Ev berê helan ye salê 980 yê hatî duristkirinê. Ne her ew cûrê wî beriye şîwazekê diye an berê helan ye. Û li vê rê jî em dibînîn ber nînin ew bî ew cihê me gotî berê jê ketîn bes ne ne van serdema ketê çi berî sed sala jî ev bere li vê rê nebîn. Berî nûke li vê rastê duristî berekî mezin hebî Şîn destê destekî lê kolay bî. Digotin ev e şîn destê hosta ye. Çiku digotin ew hosta ye ev pireçekî bi destekê bî. Ji ber hindê ew we digotin ha. Bes min bi xwe dîtibî ew cihê destî. Ew cihê destî lê diyar bî destê çepê jî bî ne destê rastî. Kewte xwarê. Nuke ketiye xwarê. Ne ew tenê ama berê xwe diranê. Ew yanê hemî hatiye xwarê. Berek dî jî hey alî hene ew berê dirêj. Ew ber jî dibêjinê berê qinarê. Di wextê dewla Osmaniyan hekerek îdam kiribûn yanî hilawîstibane wî berî tilawîstin. û her wekî bên çîrokeke li ser wê wî berî jî heye. Gotin kiça kiça mîrî hat ser wî berî pê dixwe tê re deynan teşît rist. Yanî ev çîrokê tenê li ser vê pirê gelekê tên. Nuke heke tu bêjî Zaxo wekî bêjin Zaxoka delal bo çi dibêjine Zaxoka delal? Ji ber vê pirê dibêjine Zaxoka delal çiku nav vê pirê delal e. Ev pire ez neşim bêjim kontre bes Zaxo û pira delal pêk ve girêdayîne. Yani weke gel te pira delal tu nuke bêjî kê pira delal dê navê Zaxoyê dibîra te. Tu bêjî kê Zaxo jî dê pira delalê dibîra te. Yani êk pêkê ve girêdaye.